Evar baş, dem baş, binanın heyecan bir khair hatin tembura mitraye dîsa bazaroj derbas bû û dîsa em digel hevin hûn jî em hemû tev de jî bi xêr hatin. Belê îro dîsa mêvanek me gelek hêja heye, hêja manzûr em wî bînin ser ekranê. Bi xêr hatî dengê Baş. xwe veke. Erê deng vekiriye dengê min tê ne? Te baş. Vebû. Te baş eterim merhaba. Ez ve silav dikim hemû temaşevanan te. Ez bername te silav dikim. Merhaba ji we re. Evîn xwe. Gelek spas, gelek spas. Bi rastî ez bi naskinê te gelek kêfxweşim kekê hozir. Taybetiye te wisa heye ku tu Kurdek bi rastî Kurdî netewperestî û ji Dêrsimê ez ê wisa Kurd bêjim lê ez ê bêrim hêviya te ku tu bi xwe qala xwe bikî û Herî Kurdî jî dizanî çi xweş ew jî berê tiştekî taybetiye berê bi rastî. Divê em hemû Kurd hemû zaraveyên bizanin lê mixabin wisa hatiye li serê me em wisa zehmetê dikişînî ku bi zaraveyên xwe hevdû tê bigihin lê em divê em her hewl bidin ku em hevdû fehm bikin. Îcar em te nas bikin, ez dizanim gelek kes te nas dikin lê ew ê ku te nas nekin bila te nas bikin fermo. Tu li ku dijî û wek min gotî tu ji Dêrsimê hatî dinê û erê divê te mûzîkê kengî dest pê kir fermo. ez dubare disa temaşevanan şilav were merhaba dibêjim. Erê ez Dêrsimê hatim dunê. Evîn xwe ez heta salê min bûn 20 ez derketim Ewropayê. Belê. Heta bîstan li Dêrsimê bûm, li gund bûm, li ser çiya û baniyan bûm. Lê hatin rêya me ket Ewropayê ez nêzîkî 30 salan e li Almanya dijim. Belê. Li vira dixebitim, mîna her Kurdekî li vira dixebitim. Ez çi bêjim jiyan ji bo me pir çetin e, pir zor e lê em disa jî kar û xebatê me armanca me em ê jiyana xwe berdewam bikin. Hatinê Almanyayê te got ji paş ji bo te te got tu netewperestî erê ez Kurdekî ku ez dixwazim hemû Kurd bila xwe nas bikin. Ez kar û xebata min ji bo xwe naskirinê bû. Li gund kalekî min hebû digot berxê min mirovê ku xwe nas bike qe li wî me tirs ku mirovê eger xwe nas nekir li wî baz de here li cewî here Bitirse. lêva bû ew ji bo min tiştekî giring lê min jî got ez ê xwe nas bikim. Xwe naskirin mirov Kurd eger bi xwe werin mêze dikin ku çi hatiye serê me, çi anîne li serê me lê ew pir tiştekî balkêş e pir barekî giran e li ser me de ez çi bêjim ev barê giran jî gerek em helbestan bêjin mîna her Kurdî Kurd dengê Kurdan xweş e dizanî dengê me Kurdan lê em dapîrikê min hebû ew hemû kilam digotin digiriya kilam digotin digiriya min digot dapîr tu çima wiha dikî digot ez rihet dikim ez ku megirim ez dipijikim ez ê bigirim ez ê rihet kim berxê min digot em jî wihanê em jî xara dilorînê diqarênê hêrstênê hevra şer dikinê em çi bikin ew wiha ye evîn xwe Wisa ye em min Bersivê pirsa te da ez bawerim belê belê Xwesirê mêze meke lêva jî bernameyeke min e ku ez dev ji Tirkî berdim û Kurdî biaxivim va pir ji bo min giring e ez pir qedir û qîmetê didim vê bernameyê qedir qîmetê didim bername te. gelek spas. Tembûra mîtrayê navekî pir giran e jî lê
دقوزری میزمک من ببخشینه اگر از برسیمنی تا زلال پرسنی تا زلال برسیم نکم تو دو ما ساجه بپرس از بپرسم و از باورم کو دەدی تت بێژی کورمانجیمە پر باش نەنە کورمانجیا تا پر باشە قوت قەت لە وەردا لێبۆرینیان بەخشین نەحوجێ بڕاستی و تا بەرسیڤا من jî bersivand baş em bi stranekî dest pê bikin اری ام سترانی که دست پی بکن که میزکن علی چه دو به wê çi derkeve اری اوی قاندزانی که سالان لبرا المانیای کومیک ما و از نه از تنومان کارتینم من دو گوت لنکا از وی defa برنامه pêşve biriye اگر او که ماسی کشی هبه بلا قصری میزمکن تماشا بانته از البته که جگرخون بیشم گلفروش همه کرد ناستکن پر البته که خواشه اجی خبرابم گلفروشکتی اجی خبرابم گلفروشکتی پر geldik şabum dil gül dedi gül dedi Ebu meyiktil tevcanı kulbu Ebu meyiktil tevcanı ne bu mebaver gül bedildi ne bu mebaver gül bedildi Bazar mekirgo serbi sernadım Bazar mekirlo serbi sernadım Gül perest bu can bıdıldı can bıdıldı Mingo ki dedi canu gül bedeli Go ev bazare dil be gül dedi dil be gül dedi Go ev bazare gül bedeli gül bedeli من جانو دل دا دل کریه قریب من جانو دل دا دل کریه قریب گوه جیگر خویم دل بدل دل بدل گوه جیگر خوین گل بدل دل بدل
Her bişi denk hoş. Denk hoş. سپاس ابو خان. Ere. Em êsta carna wisa sohbet bikin lê bi اری rastî. Erê. Lê ez dizanim ku te bi xwe jî got û em wisa jî ser wî jî baxin. Te pêşî de tinê stranan digot bi xwe wisa xwe fêrî amoran jî kir yani înstrûmenta jî kir. Em bêjin اری gitar, راسته tembûr. تنبور لما جند لجمع تنبور لدرسم برن تنبور علوین کردان پر تنبوری کارتینن تنبور هبون تنبور لگنده ما هبون من تنبور لورا بخا من تنك علمي من لید خست ليه ما هاتن از 1909 كانت مع ألمانيا Belê. نود چاران ما کومیک دامزران کومیک موزیک دامزران ام دوچونه دعوتن کردان لی نود چاران ام دوچونه دگوتن منظور تو تنه چار هبان بیجی چار هب کردی بیجی پنج هب پرن دگوتن ترکانه Erê sinûr dikistin erê. میوان مهنه من پرشاندك يا مدقوت اس بأيبنن فدية يا فدي بكشير مقنام آتني برا من قلنا أمي كردي بيجن ما داس بكردي كر ما بكردي قلت لبيس سالان كردستاني يعني هم برن كرن نيفان بش قدر وقيمات تاعنا ما كومي ما بر مزن بو ما بيس سالان أوروبا أما ناتني سكندنافيا ناتني هم Ha, te navdî ama Avrupa'yı em çune hemi velatan komik enstrüman min got hevalin min müzisyen pir baş bun pir ew bun min gegan gitar digir tesxa min teniki ew dikir digotin şaş lê dixist digotin na tu destî ber ne diliştin emi disa jî هارمونیکه پر گیتارجی از کارم بیشم از گیتاریستم هارمونیه خرا Dîsa jî زانی ام کرد به انسترومان تناویجی ام دنگ بیجین me dizanim erê wisa ye rast e wisa ye. Dê înstrûman jî em dikarin bi rastî ew jî tiştekî taybetmendiyekî me ye. raste ev xan ev jî rastiya me em çi bikin Dînerê me bila gudarî dengî te bikin em dîsa erê em ha têrî xwe stranan bêjin îro erê tu dikarî wisa du stran pêk heve bêje. he Hı? erê çima nebe çima gerek bibe çima nebe ez erê ez stranekî bi zarava kirmancî zarava dimilikî Melî. bêjim Hı? Fermo. erê Hı? pir stranekî xweş e ez pir lêhez dikim bawerim min jî lêhez bikin Melem melem biçima ez heyranı çişima Melem melem biçima ez heyranı çişima Zerri to kesme kuyo mi to kardo xoçima mi to karda xoçima
Çene tüçük vara roye mengur etmira ez bizan kumereno vrare fnevle Çene tüçük vara roye mengur etmira Ez bizan kumereno vrare fletora Bemelemi binatsa tona zeryamın pota Bemelemi binatsa çene çene tuza zeryamın pota Desti desti mike Hakim ararım libata Hakim ararım libata Çene tüçük bara roye mengur etmera Ez bizan kumereno vrare fneverle tura Çene tüçük bara roye mengur etmera Ez bizan kumereno vrare vlevle tora Disa ezi kelame miro bejim ev jî tê naskirin ev kelamên gelerî ne hemû nas dikin Miro miro herê mire Fermo. herê ez bi temporê bêjim tenî dengî xwe bilind dikim Hespê mirê me qiro heşê Hespê mirê me qiro heşê Tere dilî zel serningê peşê Tere dilî zel serningê Birine mirime pırgırane Birine mirime pırgırane Dedilim jiradeşe Dilim jiradeşe De miro
Akdemir'i mira, Akdemir'o mira, miri mira. Kari teliçi svazi navaşira, Kari teliçi svazi navaşira. Hespi mirimin kırı boze, Hespi mirimin kırı boze, Derida tereribi toze, Derida mereribi toze. Dili khanga bili suye, Dili khanga bili suye, Delumani jibli poze, Delumani jibli poze. Aksemiro mira, miri mira, Aksemiro mira, miri mira. Kari teliçi svazi namacira, Kari teliçi svazi namacira. Acaba bu evin hanım. Gelek spas ez gelek keyf xweş bûm rastî ez wan stranan gelek hez dikim pir tesîr li min dikin ez wisa bêjim min küçükneya xwe da em bêjin li tetwanê min gudarî şîvan dikir û dore hatin min çend kesan nas kir ku ez hêj niha jî wan gudar dikim erê gelek hunermendên me henin lê bi rastî ez tiştekî wisa bêjim hemû kes jî wisa aynê heman tamê nade ez wisa bêjim baş e xwestinekî min pite heye ku tu bikarî ku tu nekarî bila bimîne tu siyê dizanî Siye. من نبیست دنگی تنهات من strana siyê ku Mikail Aslan got bu wextê xwe aha şiye ولا لبامن تنون evin xan baş em nake eğer evin xan tegot şivan ez strani ke şivan bejim ev strani deng bejiye le mukhas ez bejim şaş vereci kes bla kız mezemek na ez bar nakim wê şaş belê
Uy de loy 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 loy. Ah de loy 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 loy. Uy de loy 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 loy. Uy de loy loy Mehmet loy. Uy de dayı bejla Mehmet'im nişana seriçiye. Ah te bejna delalim nişana seriçiye. Uy dedim haberdane demin askeri romir çidir bilim Ahmet'im dibire emu haber bidim Diyarbakır dirtmi bila heyfa Mehmet'im bigire ah te loy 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 uy de loy loy Mehmet o ah te loy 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 kelime çabe dijmnano loy loy desmala deste kurtano loy loy uy de loy loy Mehmet o Uy de dayı diyarı çay kırış dağı bir şevte bir kevire ah te diyarı kırış dağı bir şevte bir kevire ah dedim ben askeri romir çibdir belim Mehmet'im dibire emu haberi bidin dersimi Diyarbakır bila heyfa Mehmet'im bigire ah te loy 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 uy de loy loy Mehmet o ah te loy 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 kelime çabe dijmnano loy loy desmala desti kurtano loy loy uy de loy loy Mehmet o hevaloloy Koy dersim varima o. ne beje abi katuşu beje ez tara le Xwasti Katya bînerek me xwastiye bi rastî kekê bavê Ferhat xwastiye gotiye bila stranekî Dêrsimî bêje car dûre gotiye ku yê Dêrsim bila bêje lewra Musa eri ez ku bizanim ez bejim ez tu ez bikarî bejim eri ev stran ne li ba min heye ez stranên ki pir xweş e pir evke strana ertoşiyan e ertoşî li botanê dijin ez bêjim ne eşra ertoşiyan li botanê ye ez ku şaşfem nizam ev stranê ku wan xweşê ye li ser Şekir Axa gotine Şekir Axa erê pir stranê ku xweş e ez vê bêjim
Ay şenge şenge şekıra bışe Ay şenge şenge şekıra bışe Şekıra kuştu ne ertoş yanda de Şekıra kuştu ne ertoş yanda de Gelin şahı gelin kure Gelin şahı gelin kure Şekıra devinge rikabi dure Şekıra devinge rikabi dure Ay şenge şenge şekıra şenge Şekıra kuştu ne her toş yanda de Gelin şahe gelin sar Gelin şahe gelin sar Şekıra kuştu lime bu hevare Şekıra kuştu lime bu hevare Ay şenge şenge şekıra şenge Şekıra kuştu ne her tuş yanda de Nizam pir stran ki xweşa ne evî xan Gelek Valla pir stranik bêwateye pir stranik xweşa بله شما گاوا مروف سرانه که گودارید که به مروف گودار بکه که نجات آره bak elektronik و kablo dijital ne من دید گاوا دید من دید وب چید که ya kusure meze meke آلاغام نکه aku خلاص به از چاره کی جرا ببین آره دویدی چرک ببینی که خود نمه راسته دادی بینرک مکوسا گود straneki xwest lê ew stran ne amade ye lê her dixwaze ku stranekî ji Dêrsimê tu bêjî
Em wî daxwazî bice bînin. Dengê te çû. Dengê te çû. Serserê min. Tamam ez ê wê stranekê ji dersîmê bêjim. Hı? Nika sesê min dengê min tê. Dengê te tê pir baş tê û bînerên me jî li virin û silav didin û biborînin. Bînerên e ji ez yek û yek dixwazim bixwînim bi rastî navên we bi silavên we lê zû derbas dibe û ekranê de jî hemû nikare bê dîtin lê ez bi ser navê xwe bi ser navê mêvanê xwe jî yek û yek we silav dikim hûn her bijî bi rastî. Erê ez nikanim wan çi dibên Tu nabînî, tu nabînî ez erê, dibînim ez erê. telefonê da dibînim. Erê. Erê tu paşa bibîne paşa bersîv bide. Erê ez ê paşa binivîsim. Erê. Stranek bi ez disa stranê bi zarava Dimilîkî. dimilîkî erê Pir baş dibe. Evin xan qusirên mêze meke nika va lê min Pirsgirêk heye? akû ez ê Vîdeo jî çi nikom bîne ser ekranê heta ku tu xamade bikî. qusirê mêze mekin. Aha. Xweza ye. Disa stranekî Dêrsimê Medîna min hemû hunermendên me xweşt ez ê Sorpyan bir şeviti dayı biz uzakı Sorpyan bir şeviti dayı biz uzakı Malamedini da denkti Kızı bukta kutakı Kızı bukta kutakı Erimedinamı Uydelalamı Akronedya Erimedinamı Uydelalamı Akroreşam Medin runuştiye Lüserningi merdivani Medin runuştiye Lüserningi merdivani Ningi medini
uyda kundura erzingani kundura erzingani Eri Medina'mı uydelalamı ahrune yani Eri Medina'mı uydelalamı ahru reşani Evji vahabu evin xan. Ev jî gelek xweş bû. Kekem huzur. Bas. Her bir jî. Başam piçekî sohbet bikin. Erê. Piçikî peyvra sohbet bikin. Erê. Dizanî ez tenekî lalim lê ber ku ez ziman pir baş nikarim kar bînim lê ez ê bersivê te Na, tiştek sat. pirsînê te bersiv bikim. Tu baş dizanî zimanê. Gerek em verbêjin. Ne zimanê me ne baş wî jî tirkirin tire. Tirkî baştir e. Türkî baştir e wisa Tirkî me xistine serê me da lê nana Kurdiyê te pir baş e bi rastî. Baş ez wiha tiştekî bipirsim. Dedî tu xwe tu bixwe jî dibêjî tu dibêjî ez li wir wek ji bo tu hatî Almanyayê ez bêjim hatî ji ber ku Almanya nêzîkê li vir e. Tu kar dikî li wir û tu ji bilê wî jî bi hunerê mijûlî. Rast e. Rast e. Lê ne ku we profesyonel yani bêjin klîbê te Rast. tune tu zêde wext nadê bawerim. Klîbê min tunin lê mîna min berê jî got em çans hela li muzîkê kartînin lê klîp tunin min çima tunin ez ê nizanim ev tiştekî bo min pir ez pir hêrs hatim ez tenekî nizam hedê min jî nin em bi Kurdan hêrs hatim rêxistinê Kurdan re hêrs hatim ne ev suçê gelê Kurd e siyaset dest bi ser hunerê kiriye siyaset hemû tiştê Kurdan di nav siyasetê de hatiye hepiskirin. Siyaset eger rêxistin û siyaset û partî bixwazin ew ê yekî hunerbend ev bila hunermend nebe ev digirin bi dest wî digot divên vahin hunerbend e û qasetan vê ra çê dikin va qasetan ji didin gel dibên va jî tu bigir û alîkariya me bike ev gel jî wan digirî çend salan wiha bû lê va hemû hunerbend bûne şagirtê partiyan bûne şagirtê rêxistinan dirûjmenên wan havitin aliya wan sikiniyan ne aliya gelê Kurd aliya wan sikiniyan ev nika jî berdewam dike ev pir tiştekî şerm e ez ê mirovekî pir bi hêrsim nizam pir bi aqil ez bi dilê xwe diaxivim divê dilê min e zimanê min e ez tiştên rast dibêm ez ne siyasetvanim lê min ev tiştana çend platformên me de hanîn ziman gotin va xayîn e gotin va çik e nizam çer e em kirînê çi dibên nizam dibên beşere lê ber wî jî min got ez jî nevim hunerbendî çi ez xwe mîna hunerbendekî nadim nasîn ez Kurd dikim Hunerê û xwe pêş bidibê na ew jî tiştekî mezin e wek te gotî gelek kes wisa dengê wan jî detone ye dengê wan jî nexweş e bûne hunerbend serê me de ev jî henin rast e evîn xan te got nika em çûnê nika şevik li vir hebû şevik dam ez randine hemû Alman hatine ên biyanî hatine ne Kurd jî hene ên biyanî jî pir hene gaziya min kirin gotin ele tu ka were em muzîkê lêxin me re muzîkê lêxin şevik min got ez werim ser serê min ser çavê min got
ez nikarim tenê werim, ez nikarim temburê xinem, ez nikarim gîtarê xinem, ew ê hevalên min ji min raberin. Ew got çi dikê heval, çi dikê temburê xwe bigir were. Ya min got ayîb e, ew şerm e ya. Ew bîhanî hatine vedaran. Nika ew me gudarî dikin divê muzîkê Kurdan vaye. Nas bikin. Ama ez neçûm, ez hêr satim, ez yek serê xwe çûm vê derê, ez rû niştim min mêze kir. Hatine vê derê şebikan lê dixin, duruşman davijin li ser navê hunerbendî. Lê min sêrê biyaniyan kir. Mêze dikin ya divên va çi ke, va çi Hele. mêze. Rewşen. Hemû hunerê me kirine malzemeyê siyasetê û min jî got hunerbendî jî pir nizanim hunerbend qet tiştek ez naxwazim neheqî bikim hunermendê Kurdan jiyane he. Mîna Nîzamettin, Mamoste Nîzamettin pir hunermendê me jiyan ev rêxistin û partiyên me ne alîkariya me mêzeke evên xan êko edebiyatê de pêşketine, êko muzîkê de pêşketine, êko resimê de pêşketine ew tenê bi serê xwe ne. Mehmed Uzun pir mînakî giring e. Ew camêr kişiya aliya xwe nivîsand ne bi partîkê re ne bi kesekê re eleqedar nebû. Nivîsand. Mamoste Nîzamettin jî ez pir wî baş dibînim, pir mamostekî baş e, pir tiştînê xweş hêjaya tiştînê xweş dike. Ew jî neketin nav partiyan. Ev hunermendinê ku nav ev müzîkjenê ku nav Kurdan de derdikevin ê ku tenê merê dikanî gudar bike ki me divê va muzîkê çê dike ew tenê bi serê xwe bi xwe hanîne. Rêxistin û partiyên me alîkariya wan nekiriye. Ê ku alîkarî kirine ew jî çik divin nizam bi Tirkî bibexşîne divê papaxan ew diruşman davijin ew jî tîn alê. Hunermend ber wê jî min got na keko tu me we hunermend. Tu zaniye ez çawa dibînim her carê jî dibêjim niha ku ew hunermendên me bi rastî jî yên ku bi taybet henin pir zîrekin dengê wan xweş e wisa vere lê gava ku wisa xwe xistine bin tesîrê siyasetê dibêjin na tu filan û bêvan. Ez jî yan Kurdî nebêje bibe wek em bêjin stranbêjên ku niha dedî bawer bike li Tirkiyeyê sedê heftê stranbêj, hunermend, nizanim çiv hemû Kurdin. Lê ez wan wek Kurd nabînim. Ew Kurd nin nîdî ew çûne yani mejiyê wan têk çûye. Ez jî ji wan re dibêjim ew kesên bi numune yani bi mînak gava ku ez gazî bername xwe dikim dibêjin na em nikarin wisa em ser azad ninin, serbixwe ninin em nikarin bên ez dibêjim çawa tu hunermendê Kurdanî, tu hunermendê Kurdistanî tu nabaye ku tu bin tesîrekiya jî bi Tirs. azad Bitirsî. ez dibêjim yan bibe wekî Kurdên ku stranên Tirkî dibêjin yan ku gava tu Kurdî dibêjî tu ji bo gelê xwe hemûyan dibêjî. Hemû herêman dibêjî. Lê mixabin reş wisa ye mirov nikare biguherîne em niha kevne siyasetê em nikarin derkevin. Herê ketê siyasê em nikarin xwe siyasetê cuda bikin. Lê siyaset Em nikarin cuda bikin. Jiyana me siyaset em nikarin cuda bikin. Jiyana me siyaset lê rast e. lê em ne yani serxwebûna Kurdistan ciyekî em bêjin wisa partiyên ku mirov xwe girêde an bike ciyekî min tu car xwe pêwîst nedîtiye ku ez girêdayê partiyekê bim ez Kurdistanî me ew bes. Cem gudarî sirane. Gerek hunermend xwe bi Kurdistanî bidin naskirin ew bi Kurdistanî bin ew partî û siyasetê Kurdan dibe ku ew diraşer bikin. Dibe ku nêne bahev, dibe ku muşkilîtin nava de derkeve ev hevra lê siyaset hunermend gerek li alîkê naturel biskinin û hemû hunermend gerek behsa tiştînê xweş bikin
بسا خم خیالان بکن بسا لی سیاست هنرمند کردن ناف سیاست قریش سیاست بخوا قریجه فترات ویدایه و نکانی لعالی کی بسکنی قال ورایا ترى ورا واد بیجن ویاد بیجن با نکاری هنرمندانه لی علی کی هنرمندن ما اکو درکتن اوروپا ترن جم رخصتنی کی کو پر بقواتا ترن جنبی ای کردستان ترن ترساخا انا ترن دکفن کمارا دولتا ترک ترسن چوا هنر ما پیش کوی اکو هنر پیش کردن اوجی قارتین اوجی هرست کردن حقیقانه دوین یا پاچیه یا ام gerek duruşman bavjın em gerek karni propagandayı partiyo rixistan bikini em hunermend gelli kurduni em janu eşinu Yani kurdan tane Kurdistan و alay Kurdistan devi ew hebes rast Belê wek min gotiye em nakevne siyaset em nikarin derkevin Erê bîner wisa dixwazin gudarî stranan bike tu dîsa wisa du stran pêk hevebêje lê ew navê çi ye ew tembûra piçûk dengî pir xweş e ez gelek hez dikim erê tembura pucuk xaşe rast ez carek du Azad strana Ermo. disa ey dilberê kilama feqî têra stran helbeste feqî têra pir stran xweş e ez vê bêjim dura jî disa stranekî govendê bêjim û em berdewam bikin Di bağî min bu zivistan ey dilberî gulistan Di bağî min bu zivistan ey dilberî dem gulistan Çim vezir bûn bağı bostan Viranesi malım kırar Viranesi malım kırar Ay dilberi tümenali Feki tiran edikale Ne kaşıkı bir bihane Ay dilberi demen ali Fekitiran edikane Ne kaşıkı bihane
Tu hem gülü hem reyhani, tu hem derdi hem dermani, tu hem gülü hem reyhani, tu hem derdi hem dermani, tu hem derdi hem dermani, hem hekimi hem lokmani, viranezim malım kıram. Ay dilberi demen ali, fekitira edikale, ne haşektir bihale. Ay dilberi demen ali, fekitira edikale, ne haşektir bihale. Verkan verkan verkani kanamım, kaçtı dengi dilali canamım. Verkan verkan verkani kanamım, kaçtı dengi dilali canamım. Her ali Gülistani kanamın, her ali Kürdistan'ı tev canamın. Eşta temrani aşeli, hanamı siz var akada peşeli canamın. Desta temrani aşeli, hanamı siz var akada peşeli canamın. Revandım hanam çavreşeli canamın, revandım hanam çavreşeli hanamın. Verkan verkan verkani kanamı, kaçtı dengi dilani canamın. Verkan verkan verkani kanamı, kaçtı dengi dilani canamın. Hani tedu gezmir nakım tev, hanamın lavki ha pirşan nakım tev malamın. Hani tedu gezmir nakım tev, hanamın lavki ha pirşan nakım tev malamın. Verkan verkan verkani hanamın, kaçtı dengi dilani canamın. Verkan verkan verkani hanamı, kaçtı dengi dilani canamı. Gelek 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 spas. Binerin me hecdiverin guedar dikin o şireveyan dikin slavan dişinin Serterimin, serçavemin. sekine xwastike gitse hatiye. Eri. Kutu bikari. Kutu Eger ez bikarım, eger ez bikarım. xom to revani. Eri, xum. Dimiliki hemu dimiliki. Öyle kusure mezemekin ez disa ev muratune ev xan ez şuha eko stranin ki ez dibêjim bala te kişandiye ez tenî kêm dibêjim ne kusure mezemekin. Na gam nake. No, azadi. O te çama dekiriye mi wan godar bikin.
بس تشتكي بپرسم صاحب بلا نابر چه فرمو فرمو تو کیجان هنرمندان گهدار که از بارم یک جوان آوا کشوان وصا خویا دیگه و نظامتین آریچ اري راسته اکدن وکی دن پر دنگبیجم گداری دکم evin خان دنگبیجم پر گداری دکم لی نزانم نایم بیرامون ama پر هنرمندی من خوشنه جوان آجو me gudarî dikir min gudarî dikir demekî nika pir ne ama min demekî ciwan aco pir gudarî dikir Mehmet Şexo min gudarî dikir ez nika jî gudarî dikim Mehmet Şexo pir hunermendekî balkêş e li nav Kurdan de nizanim Evîn xan ez çi bêjim me hemû em bi dengê şivan mezin bûne lê şivan xwe xeles kir heta Ewropayê li vira dikaniya hunerî xwe bixweş evike amadeke û karbîna û me re pêşkeş ke ew avantaja hebû lê ber wî jî me pir li şivan gudarî dikir demekî em bi stranê şivan mezin bûnê nika lê paşê pir muzîkçen derketin me hemû jî gudarî dikir hemû jî xweşik in از هاب اوکی از تشتكي وهاب بپرسم تجي وقت من لدربي ولا تجي لي از قالك دشوبينم بتايبت في كاري دا قالك از تشتاند بينم خورتان ناستكم كاتشين ما ناستكم وصا لباكور جبه باشور جبه روش راوای جبه روشلاز چقاز دست میده از وصا جبر دا تشوبينم لبه تايبت وصا باكوري هر روش خوردك ما كاتشك ما وصا دردكevin هولي سترانين كردي دبيجن لازم زانم باش تزانم جبر که جوانا دنویسینم از بیجم اوا تو خورتکی هجایی یا کچکی خوشکی کردی کردی دی بیجی لور دی بیجی از کردی نزانم کردی نزانه لی سترانین کردی دی بیجی تو سروی چه دی فکری؟ ez mînakê baş im ez jî Kurdî dizanim kalk ez dikarim lê ez nikarim wara tiştî ev tiştekî ekonomîk e ez bêjim Evîn xan nizanim ez Bazirganiye yani ticarete yani. rast e êko nika huner tiştekî ku eger merûd wî xwe xelas bike huner tiştekî ser bi xwe ye ew ne bi bazirganî ne bi ticaretê wateyê wî ew li wan xeles bike ku huner were meydanê huner tiştekî ne bi ticaretê ne bi pihaya wî tunin wateyê wî heye lê nika êko ticaretê êko qezancî neynî ew li wî dûr dikevin ev tiştekî normal e tiştê nenormal êko ew serketine ekonomiya xwe serxistine ew nakin ew tiştekî pir Balkeşe. giran e çima ew xort derdikevin ew dixwazin em bêjin ew jî tiştekî rast ninin yani em lê ew dikanin ew dixwazin ew hunera xwe bi kar bînin lê divên temam em kar bînin lê pere tunû nizam çik tunûn ew ji bo wî jî ew dibe ku ew Tirkî û Kurdî bêjin ew tê famkirin êko nêfamkirin êko derketine dervayê welat êko ew xelasiya xwe kirine ew gerek kar bînin ew jî kar nînin me dît te jî bala te jî kişandiye
هنرمندی می ناو دنگ اکو سالان کردی ما به کردی موزیک وارا ناس کرن نکا دست بکرن به ترکی دبی ev tiştekî pir nexweşe nizanim yani ev jî rastîkî me ye nika ez çi bikim min 20 salî xwe ez çi bikim ev rastîkî me ye me bi Tirkî em Tirkî li wê derê derbas bûnê lê em nikanin wî rastiyê xwe bavjinê ev rastiya me ye مرۆڤ dikare nizam derveyê welat te xwe jî got mirov dikare niha dedê min jî stran gelek salan stranan digot ez carekî ketme wisa gurbekî Kurd hebûn û erê Danimarkî hebûn Tirk tin erê hebûn Tirk tin hebûn Danimarkî û Kurd hebûn lê ew yekî Kurd wisa em bêjin hunerên Tirkan jî wisa dabî daxuyan kirin niha tiştekî wisa heye ger em Kurd welatê me bin dest nebûye welatê me hebiye wê em ê jî wisa demokratîk îst nizanim komünîst sosyalîst mosyalîst rast e bûna humanîst bibûne lê niha tinê pêwîstiya me wek ku em bibin neteperest îca ji min re jî wisa gotin ya tu Tirkî dizanî tu stranên Tirkî jî dizanî ku tu me re bibî komê de bibî divê tu Tirkî jî bêjî nizanim ew stranekî stranên çi ye navê Aşık Veysel nizanim çi erê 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 bu ez nabêjim hûn min bikujin jî hûn min bialiqin jî ez nabêjim ev prensîpa min e yani respekt sedemekî ji wan respekt ew bû ku min dev ji hunermendiyê berda ku di Avrupayê de jî wî zordestiyê min kêşa tiştekî bir bal kêşe yani ev tiştekî pir jan e pir bi êş e na bixwazim mîna te got lê min gerek prensîp kiriye divê tu jî wisa bikê yani erê Tirkî na çi dibe bila be Tirkî na rast e rast e mirov dikane mîna te got mirov dikane xwe xilas bike lê ew xilasbûn jî rast e pir zehmet e ketiye em ketinê du jiyana xwe em kesiyatiya xwe em hatinê Ewropa pir pirsgirêk derketin mal heye zarokene nizam em Ziraki me Kurdan derve welatê tune wek mirov ku Kurd bijî ez ê Kurd bibirim bila bînerên me wisa erê newestin ez erê dizanim ku xortên me ciwanên me dedî min ji bo îş te pirsî bawerim tu wan nas nakê henin li Mezopotamya em ê jin İstanbulê nizanim çi wisa xortên me tên Kurdên me tên keçên me tên wisa resend çêbûne di nav navbera Stenbolê de Kurdî dibêjin çi dibe bila bibe em ê Kurdî bêjin û ciyekî wisa piçûk dîtine ji xwe re barekî piçûk dîtine û dizanin jî ku yek carê de dikarin em bêjin polîs pê nizanim çi ji wî re jî amade ne lê em Kurdên Ewropayê dîsa jî dibêjin vay filan û vay bêvan û nizanim çi rast e Kurdên Ewropayê gerek wan filan û bêvan bidin halî kê em nikarin filan û bêvan xwe bixapînin ez ev kêmasiyek e ez ev kêmasiyekî min e mirovê ku çanda xwe nezanim mirovê ku zimanê xwe nezanim mirovê ku ew nîv mirov e ez vê nîv miroviya digirim ser xwe ez qebûl dikim ew şermik e ew kêmasiyek e lê gerek mirov wiha mêzeke em nikanin bêjin çi bikin heye ez wer hat fabkirin ez min wan negot min got yani gerek êku xwe xelas kirine qe kêmasîkî wan tunûn belê ew dikanin bi Kurdiya xwe bînin meydanê evên xwe Kerem gudarî stranê bikin êdê tu jî tembûra piçûk bigire em wî jî gudarî bikin ha erê dijî erê
Dada koku koyem uzuranu Dada koku koyem uzuranu Erere vay kakuyeno Levlanu leçka veybekanu Eri sevi sevi Ciranamın sevi Eri sevi sevi O medyamın sevi Selviyamın sevi Eri sevi sevi Ciranamın sevi O medyamın sevi Dede vuri vura Raye velati guretu Dede vuri vura Raye velati guretu Servamna tsuyare Millet ve jiyanamın netivi Eri sevi sevi Selviyamın sevi Eri sevi sevi O medyamın sevi Selviyamın sevi Eri sevi sevi O medyamın sevi Selviyamın sevi Eji disa stranê ki pir xweş e li Dêrsim disa pir ez dikim li stranê Ez disa min stranê bi xwar berhev kir ez ê lê ez ê vî tembûra ez dizanim dengê viya tenî ne lê dengê min e min pir sist kir sist bû pir xweş nayê lê tembûra min ê dirêj e û ew jî du roj berê ket erdê hûr biçûn nika ez min va sist kiriye va strana li aliyê me gundê me dihat gotin min berhev kir ez ê wî stranî bêjim. Navê gundê te çi ye? Navê gundê me Ulupixar dibin Ulupar dibin lê Pirtagê em dizanî çi dibin lê Dêrsimê çi dibin çax dibin niha çax çikin heft çaxan e ez li Pirtagê me Xozat, Nazmiye, Ovacix, Mazgir herî
لێ ئالیا کوردی داخبن Evet. زمان Kurmancı. Kurmancı. کورمانجی داخبن li mazgirtê jî kurmancî daxivin ku kurmancî daxivin hene êdin dimilikî daxivin Bele. ev di nav mala de kêmasî ne ev dikin ku me nav xwe derkin henekan dikim ez genga warin Le yek vekte ku bi kurmancî mezin bûye tu dimilkî jî dizanî. Başa Dêrsimiyên ku bi dimilî ew jî kurmancî fêr dibin yan na? ev êne berê hemû ziman dizaniyan Hev diketin. kurmancî dizan kurmancî jî dizan erê ên nuka Nuka tenê Tirkî. erê çima digotin li ev dewleta Tirk em xapandin ew xwe digot te jî bîstiya digot ê Dêrsimê ew pir Tirkîkî xweş tînin zînin ew üniversiteyan li ser dikevin Wan jî wisa wan li Wanê jî wisa ye Wanê jî zanîngeha alîne li wir ca Kurdên me digotin îdî em Tirkiya li vir nizanin em Tirkiya Stenbolê dizanin me em xapînin me mala xwe em her tên xapandin mixabin em her wîsanin em Kurd her tim tên xapandin me jî mala xwe xirab kir em jî xapîn me got em bûne xoce mamoste em hatine welatê xwe me zimanê xwe qedexe kir em bûne esker hatine me mirovê xwe kuşt em bûne hukuknas me hat me keda gelê xwe kêm kir em tiştekî wiha em çi bikin navê bi stranê jî bûkê ye bûkê ew li me tenî berhev kir muzîk jî lê da ez ê bikim Fermo. Rojî helet rûnê evan sîkur bûne li ser keleman Qazim canî zavayn bî desteye bikî tere baba Hazır bir canı zavayn bir deste bu ki tere baba Aklili bu ki çavreş bu ki ezdimirin tüyteni çuki Navê gundê me bixrab nekî Axlilê bûkî çavreş bûkî Axlilê bûkî çavreş bûkî Ez dimirim tû tenê çûkî Navê gundê me bixrab nekî Axlilê bûkî çavreş bûkî
çavê bûkê hewatirî jûr devay hat li min dabrî ne silevda ne fikrî min o dismal girto dura dagirî ne silevda ne hêvrî min o dismal girto dura dagirî Aklê bûkê çavreş bûkê ez dimirim tu yê tenê çûkê navê gundê min be bixrab nekê aklê bûkê çavreş bûkê Aklê bûkê çavreş bûkê ez dimirim tu yê tenê çûkê navê gundê me bixrab nekê aklê bûkê çavreş bûkê Vajî dimirî serê dêk tu navê gundê me xirab neke bûkê re dê ya tu dimirî gund dest bi gund me Pir xweş bû rastî. Stranek pir xweş bû. Te got te berhev kiriye vî stranê? erê min berev kir erê min berev kir Pir baş e, pir baş e. Tu dizanî hêja bername min ez dibêjim saeteke lê dedê li gor mêvanê min e û li gor bîneran e bîner hêj li vir henin hêj wisa gotinên şûribeyên xweş dikin lê saetek nîv borî erê wele saetê nîv borî erê rastî min nezanî çawa ez tiştekî xwe bêjim ez gelek cûreyên stranê Kurdî hez dikim wek te gotî ez ji xwe nexweşê dengbêjiyê me pir guhdar dikim lê dîsa jî ji klasîkan jî hez dikim û ji hemû cûreyên hez dikim hêdî ew beşa ku tu lê dixî bi rastî jî gelek hez dikim ez wiya jî gelek hez dikim ez gelek Spas Evîn xan spas ev tu berxwedar be tu berxwedar bî Almanyayê divê em bi hev re wisa stranan bêjin baş e ser serê min ser çavê min gerek tu werê vira ku tu hatî li vir ez erê çima nebî çima nebî spî kêfxweş dibim Evîn xan ez çi bêjim te ez spasiya te dikim ku te ez davet kirim çi bêjim te tu pir sax bî tu jî dest li muzîkê bermede tu dest bi stranan bermede tu dest jê berdî jî ew dest bi te dest te bermedin erê ez nikarim dev jî berdim ew jî nikare dev ji min berde rast ew rastiyek e dibe ku heta ku ez heya ku ez nemirim dibe ku ez dîsa jî dest pê bikim kanê em binêrin ya hunermend em nika bila sahne nebe em mal dibêjin hemû Kurd hemû dengê Kurdan xweş e erê erê bi rastî hemû jî dengê taybetiyekê dengê Kurdan heye bi rastî jî hemû ne lê henin bi rastî jî pirin dengê Kurdan şewat e Kurdan zehmet êş pir kişandine êş û şewat meriyan ez lê cagava ku êş û evînî û bindestîna hev dikevin tiştekî cuda derdikeve em careke civatîkê dabûne yekî kal hat yekî rûspî ez rabûm min şindar rûnişt got berxê min tu çi dikî min got ez temburê lê dixim got gerek mero aşiq be evîndar be û qîzekî bixwazî an jî wê nedin meriyan wê demê xaş mero lê dixe evet gerek mero min got wele kala tu rast bî belê cem xwe bikin ez xatir bixwazim tu jî gotinên xwe dawî bêje û dûre
dîsa bi du stranan biqedînin. Dibe? Dibe du stran ez ê stranekî bêjim ez çi bêjim evê xan. Ez gotinên xwe bêjim, xatirê xwe bixwazim, tu bi Erê, fikirek erê, baş e? erê, Ez ê gotinên xwe bêjim, tu jî gotinên xwe bêje û em bi erê, stranan biqedînin. Wek min tebere. gotî gelek spas dikim û gelek kêfxweş min bi naskirî cenabê te. Ez jî erê. Vê jî bînerên hêja gelek spas dikim ji bo we jî dîsan me rabûn û em bi hev rabûn. Ez her tim dibêjim gava ku bernameyê diqedînim ez dibêjim em 15 rojê dîne hev dibînin lê dibe ku em 15 rojê dîne hev nebînin ji ber ku betlana min heye ez jî divê ez biçekî wisa derkevim ji vî welatê biçekî bêhna xwe hildim. Dibe ku em 15 rojê dîne hev nebînin lê em ê dîsa jî hev bibînin gava derfet tê min çêbû betlana min qediya. Ez ji we hez dikim û gelek spas dikim ji bo we dîsa jî. û ji bo mêvanê xwe jî spas dikim. Şev baş, dem baş, Kurd Her bijî, û Kurdistan. her bijî evê xan, her bijî. Ez ê spasiya te dikim, spasiya hemû temaşanan ku em ew me etanûka bi me re hatin bername mêzê kirin, temaşe kirin. Ez dibêm înşallah temekî nêzik em bi Kurdistanekî ser bixwe, bi zimanê xwe zelal û paqij. Baweriya min û heviya min ew e. Ez çi bêjim? Hemû tu jî bimîne xêrî û xaşî de te re serkeftî dixwazim. Ez stranekî bêjim em dawiya bername bigirin. Dayı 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 bir kesamı vay dayı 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 bir kesamı vay felekmiş bir yok akçıyor herde sayı felekmiş bir yok şu herde sayı ezoçun vesyayı dersin vera sonu akvel atmamı ki dersin vera sonu vel atmamı ki dayı kesib ke ah tuç diye çine dai kam kesib ke tuç diye çine diye çıra heri diye Vana hirsu heştaga tipya vezani
Vana hirsu heşten aktip ya besani lazım kapırsmek avakam diye kışne diye lazım kapırsmek avakam diye kışne diye ömrüm diye خاطرته من خاطري به